Demekî de rêjeya xelkê parêzgeha Duhokê nêzîkî 750,000 kesa bûn. Di wî demî de nêzîkî 750,000 aware û penaber jî hatine ser vê parêzgehê ku vê jî wekir rêjeya kincîbûnê li vê parêzgehê gelek bilind bibîtin û bargiraniyeka zêde li ser parêzgehê dirûst bibîtin. Piştî serhildana şerê navxwe Sûriyê û li destpêka peydabûna DAIŞ'ê, bi sedan hezar aware û penaberan qesta sinorên Herêma Kurdistanê kirin. Pitriya wan jî hatine parêzgeha Duhokê, bi corekî ku rêjeya kincên vê parêzgehê bû du hinde zêde kir. Ev e kempa şar ya awareyên Şingalê ye. Ev zêdetirî heft sal in ev aware di nava van kempan de jiyaneke aloz û zehmet derbas dikin. Zêdebarî ku hikûmeta Herêma Kurdistanê hemû pêdivî ji bo wan dabîn kirîne, lê hêjta jî jiyana wan bi zehmet derbas dibîtin. Zivistana me beref sarmayê ve çîtin û roj bo rojê pilên sarmayê jî dadikevin. Nav kempê de meîşet çawa ye? Ê bi xwedê meîşet me ne min gote te heke wekî gaz, gaz, cil û berg ev e. Ev e heft sal e cil û berg didan û sope didan û gaz didan û bi tişt hemî ez bêjime te bi xwedê ewel heke em hatin heta xwarina mala xwe bo me înan. Xwarina mala xwe bo me înan. Ez bêjime te teqsîr nekî ha. Bes bêje çi werzê zivistanê divêt. Divêt heke wekî gaz, wekî gaz, wekî cil û berg. Baş e ma em vê re pirsiyarek dirust bîtin. Yanî piştî borîna nêzîkî heft sala boçî hîn nazivirin? Aya emniyet li Şingarê nîne? Aya metirsî li ser jiyana we heye? Ê bi xwe ez bêtime Şingarê a hindek imkanî nîne biçin. Mala wî ya xerab bûye û hindekê li vêrê mistefad in bi xwe şûl dikin. Hindeka imkanî heye çin şik bes li vêrê mistefad in. Çi wekî hikûmeta Iraqê çi dehme nekiriye bo vanê heke mala wî ya xerab bûye dê çi ka 20 30 milyonî dişkî ve malê çêket. Nîne nîne çêket. Hindeka heye jî bes li vêrê mistefad in. Yê şûl dikin li vêrê. Têgeştî? Ev e. Kewate hikûmeta Iraqê çi harîkarî awara nekiriye? Bi tenê hikûmeta Kurdistanê harîkarî awa dike. Hikûmeta Kurdistanê wekî wekî karîna xwe texsîr nekiriye. Bes ya ya Iraqê ne ka. Kengî gotiye awara heft sal were vê hûn em dê dema we kin heçê mala wî xerabî dê bûyî çê ken û wî dî. Hîn hez ken Şingar xweş bîtin û aram bîtin û bizivirin û. Arê wele boçî arê wele me divêt Şingar her her pêdivî em biçin her divê em biçin her divê em biçin. Ez çê hindaka min min gotiye te imkanî nîne. Mala min ne qesir bû ewî dî ax bû xerab bû ço. Ka min pare nîne çêkim. Jiyana awareyiyê bi xwe derdekê gelekê giran e. Bi taybetî di werzê zivistan û serma û baranan de û bi taybetir jî ji bo jin û zarokan. Di sarma û zivistanê de di nav va çadira de hîn çawa îdare dikin? Xwedê nexweş e. Baye û baran e, eve zivistan hat û çadirên nedixweş in û Xwedê hindek dilopa dikin, têde nikarên. Xwedê halê wan neyxweş e. Min divê tiştekî jê re bikin. Ev sale derbas bû we çawa qetan zivistana de? Xwedê bi zora ye. Xwedê bi zora ye. Nexweş e. Kampe ye û çadirên û ba ye û baran e û ev halê wan e. Halê wan bi rezîlî ye. Hikûmeta Iraqê çi harîkariya bi we naketin? Xwedê min nedîtiye. Ez nizanim. Bes Kurdistan e Xwedê em nav deyne û ma nanê wan xwariya nanê wan helal bê îşella bi serketî bê qenatê we jî û gelek memnûn. Hikûmeta Kurdistanê gelek harîkariya we kir? Erê bi Xwedê gelek kirî. Em gelek jê memnûn in. Em jê radî ne. Gelek sopas bo wan. Baş, zarokê te çawa hîn firê dikine medresa li vêrê qutabxanê? Ê bi Xwedê niha nîne, nizanim. Her roj çend bêjin ê tê nîne. Her roj çend sibê radibin ji xew bêjin nîne. Her sibe çend bêjin têne malê feqîra. Tesîr li misteqbelê wa bû yanî çarenivîsê wa? Me navê wan nivîsîne, kîtab jî girtîne got ji ber vê îşê ev korona hat got nîne niho. Her sibe radibin çend nîne dibêjê. Her çende serê çendîn salan e Şingal ji aliyê hêzên pêşmergeyê ve hatiye rizgarkirin. Lê di niha de ketiye dest çekdarên pkk û çekdarên Heşda Şe'bî ku bi gotina xelkê deverê ev hêz metirsiyê li ser jiyana wan a peyda dikin. Welîd xelkê Şingarê ye. Ewî parzînkê xwe lêk da û bi êk carî qesta wargehê bab û bapîrên xwe kir. Lê di demekê gelekê kêm de ji ber hebûna nearamiyê û hebûna gelek grûpên çekdar dîsan vegeriya Herêma Kurdistanê û weke ew dibêjîtin jiyana nava vê kempê ji ya Şingalê pê baştir e. Tu zivriye Şingarê de, tu bi esl xelkê Şingarê û mala te nav Şingarê de bû berî hatina DAIŞ'ê. Tu çûyî Dîsa tu vegeriyayî. Çima tu çûyî, çima tu vegeriyayî? Ê bi Xwedê min got ewa dirûfê ê ê korona we dîl 2020. Du meha min mala xwe nedî. Ez çûme wê derê me got qey alem hemû vegere. Ve negeriya hew dirûfê misaedan ez dîsa zî virî me Kurdistan. Baş e, li Şingarê nûke xelk şê çî dilê bijît, emen, aramî, xedemat, Pêdiviyê di jiyana ev tiştan li Şingarê hene. Ê bi Xwedê ji hinek kesî re teserruf e, bêj me te. Yanî çilo nuha hinek li ser pêz in, hinek li daxilî bajaran e, hinek li xaric in, her yekê û awa xwe. Bes ne ji hemû kesî re teserruf e li Şingal de bieyşin. Wed'ê me gelek xerbitî. Çi wed'ê meeyşî, çi yê xedemî, yanî wed'ê me midî naserrif e. Û kes û xweyê di min jî li vê derê bûn, mecbûr ez hatime ba kes û xweyê di xwe. Em ûrê min li wê derê neyqenc bû. Tu çend meha ma li wê derê? Ez salekê û du meha ma. Salekê du meha dîsa vegeriya. Belê. Ayîb Xwedê ji çend Iraqê hemûyê re ne bes ji min re Kurdistan baştir e îro. Bi nidamê xwe, bi hikûmeta xwe, bi. Yanî harîkarî û destharîkarî bo tête dirêjkirin. Xwedê harîkarî, îhtirama şe'bê wê, hikûmeta wê, nidamê wê yanî tiştekî gelekî baş e. Xelef Halî ku bi bavê Xalid hête naskirin, yek stranbêjên pêşçavên Çiyayê Şingalê ye û xwedî dengekê zelal û berhemekê baş e. Ew yek ji awareyên kempa Qadiya ye. Heft salên xwe yên awarebûnê derbas kirin. Di vî demî de wî gelek ji jan, xem û rezalet û belingaziyên vê kempê bi peyvên xwe kirîne stran û li ser zarê wî têne gotin. Lê Xwedê zanibê ez min lê xortê dide fermana giran ay. Ebû Xalid, Jiyana awarebûnê de te çend stran te li vêrê çêkirîne yanî berhemên te bi xwe? Me jiyana awarê de min 50 stran bi Tirkiyê kiriye li ser êxsîra, li ser fermana Şingal, li ser xanaberiyê, li ser halê me rezîl. Em şên bêjîn her awarekê di nava va kempa de, nava va çadira de dijîn. Jiyana her yek ji wan straneka xemgîn e. Ê pa herekê strana wî xemgîn heye li ser hesabê wî heye li ser êd wî girtî heye. Hinek hene êd wan in girtî hinek hene êxsîr. Herekê a wî li ser cenabê wî tête gotin. Herekê kula wî xwegera wî gelek e. Yanî tu wek hunermendek Belê. nava kempê de ev heft heşt sal li xwe te çawa derbas kirin? Xwedê ev heft salê ez li kempê de Ev sayta Xwedê û mala Berzan û Kurdistana xwe ezîz e delal. Em gelek mihtacî kesekî nebûyna. Halê me qenc e, ciyê me xweş e, tiştê me hemû dirust e. Jiyana kempê ji bo hunermenda çi qas ya zehmet e yanî derda giran e? Xwedê nuha giran e zanî çima îmkaniya wan nîne û feqîr in. û xwedê eyşa wan ev zehmet e, gelekî eyşa wan ev zehmet e. El vêrê di nava kampê de xelk li derdorê te kom dibin, strana ji wan re dibêjî. Strana dibêjim yekî wan. Xemê tu wan revînî. Ez xemê wan revînim yekî yekî wî emrê xwe dikir çim şelîtekî ser zilamê wî çê dikim bes bê bê dehm e. Te bêriya Şingarê kiriye? Çiyayên Şingarê gelek stran pê hatine gotin. Erê min bîriya kes nîne bîriya wetenê xwe neke. Bes wetenê li destê wetenê dijmin de bê. Ev e jî kempa Domîsê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê. Ev kem weke bajêreke timam hatiye dirustkirin. Penaberan jî bi kar û pîşeyên xwe gelek kemp rewştirê xistiye. Xala tu baş î? Çawan î? Hîn ji Rojavayê Kurdistanê ne. Penaber in? Çend sal in di kempê de ne? Neh sal min li vir. Neh sal in. Ev neh sal e çawa derbas bûn? Xwedê. Derbas dibin? Ew zane dibê sibeh û dibê êvar û ew. Erê. Meîşeta we çawa di kempê de baş e? Meîşeta me elhamdulillah me erzaqê xwe distîne. Kî de te we? Hikûmeta herêmê? Wallah ez nizanim ca kê de me. Temam e. Li virê zarûyên we çin kar dikin? Çawa meîşetê we ser çi ye zetirê? Ê zilamê min nîne û zarokê min çin medresê. Zilamê te nemaye? Na. Wefat kiriye? Heşt sal wefat bûye. Şehîd bûye çarî da? Na na li Sûrî we. Ha emrê Xwedê miriye. Xwedê bi rehmînit inşallah cihî bi hez bikin. Baş e te we hez Duhokê kiriye yanî we xwe digel tebîetê Duhokê guncandiye. Bi Xwedê mertahin li vir. Xelkê Duhokê çend keyfxweş e digel we de? Em ehlê Sûrî ne. Ez zanim xelê Sûrî ne û şevatî ne. Em li vir mertahin. Erê. Mebesta min ew enî me tehamula we digel xelkê Duhokê çend keyfxweş in ku. Xwedê ez ev neh salê min li vir in neçûm ti derê. Ha. Li vêrê her kes mijîlî jiyana xwe ya rojane ye. Dilbirîn yek ji wan penaberan e ku ev dikan di nava vî bazarî de ji bo xwe dirust kiriye û bi vê rê Pariyê jiyanê ji bo zariyên xwe peyda diketin. Ah, em gelekî mirtah in bira. Ev çend sal te dukan vekiriye? Ev 5 sal e. 5 sal e. Li vir yanî we xwe guncandiye yanî meîşetê we, heyata we, gel xelkî, gel xelkê Duhokê. Mumtaz e bil'ekis em û erê Duhokê tu dibêjî qey ji xwe ez ji bavekî ne û em ji dêkî ne jî zanî çawa. Yanî em malek in weke gotî yanî ti ferq nîne nexevîna Duhokê de û Rojava de jî yanî ma em her Sûrî jî û her erê Duhokê jî her yek in yanî ferq nîne her ew lehce lehce û. Hîn ne Sûrî ne hîn Kurdên Rojava ne. Ay rehmel bavê te em Kurd in em ne wek gotî Rojava ne jî. Erê wela. Virê xelkê nava kempê zetirê çi vemijîle, çi kar dike? Xwedê ji xwe re kar dikin yê çi emel adî yê çi bloka yê çi ji xwe re ser serê çuxlê ji xwe re ser bestekaya hema ha ev e karê me ev e. Hûn hest bi xerîbiyê nakin? He? Hîn hest bi xerîbiyê nakin. Xwedê mane hinek jê derkevin Ewropa û hinek dimîne li va dira. Yanî her kesek û rizqî wî û gotî vêjê kar xwe teala ji te hez kirî betal nabê mane. Rast e. Erê wala. Dest xweş. Ser serê min. Ez bi xwe muhawela xwe kir carekî ne mam li vê Kurdistan tişt Ewropa jî xweştir e rast. Vêrê xweş e. Yanî ma yanî mo nav hev dê xweştir e. Rast. Yanî mo xwe bi xwe her tu çê ku derê hikûmeta me Kurd in. Tu çê dayreka hikûmî Kurd in. Herêma Kurdistanê digel we baş e harîkar e. Sêdî weke bavekê ji me re. Yani çita ew ji me re dikin ke ji me re nake. Penaberên vê kempê hest bi xerîbiyê nakin û spasiya helwêstê xelkê parêzgeha Duhokê û hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku bi berdewamî piştevaniyê li wan dikin. Tu ji kîj bajarê Rojava yî? Qamişlo. Ji Qamişlo. Belê. Çend e tu li vêrê? Ev çar sal. Di va çar sala de hem xelkê Duhokê hem hikûmeta Herêma Kurdistanê çi ji bo we kiriye weko penaberên Rojava? Xwedê camêra wextê em hatin qedrê me girtin û em hewandin û em li vir em xwe nehsên em xerîb in û kurdê me ne û zimanê me ye û welatê me ye. Û camêra hikûmetê jî teqsîriyê nakin û hikûmeta me ye û zimanê me ye. Baş. Em xerîbiyê nehsin. Di va çar sala de te hewl da meselen karekî bikey, tevlî civaka Duhokê bibî? Xwedê ji te re bêjim. Xwedê heme hema her zimanê me ye û civaka me ye û ferqa firq û cudayî di nav me de nîne. Belê kar dikin û em çine sûkê weke ey weke weke miletiyê Duhokê em çin û tên û em çin bazara dikin û em kirîn û firotinê dikin ji xwe re û em nîzamî ne. Camêra firq û cudayiyê naxine nav me de em weke xelkê Duhokê ne. Yanî meîşetê vêrê baş e. Elhemdû şikir ji Xwedê re. Li vêrê ez bînim yanî kampa Domîs wek bajarek biçûk lê hatiye. Xwedê bajarek e a dikarê bêjî Duhoka nû e. Duhoka nû. Erê wela. Baş e. Hîn çend dilxweş in li Duhokê? Xwedê em gelekî dilxweş in elhemdullah mentîqa me xweş e û li vir eman e û û zimanê me ye û em bi xerîbiyê nehesin. Ta niha jî bi sedan hezar aware û penaber di kempên parêzgeha Duhokê de mayne. Ev demek e Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî serperiştîkirina kempên aware û penaberan stoyê xwe vegirtiye. Ev e jî ji pêxemet wê çendê ye da ku xizmeteke baştir ji bo wan biketin û jiyana wan a xweştir lê ket. Di vê rê de jî bi kiryar pêngavên gelekên baş hatine havêtin. Dişên zanîn rolê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî di nava kempên aware û penaberan de çi ye, hîn çi ji bo wan dike yan jî heta nû ke we çi ji bo wana kiriye? Belê, bi xêr hatina hewe dikeyn. Tebîî Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li sala 2020 ê heyva 10 hemî kempên sinûrê parêzgeha Duhokê wergirtîne yê awaran her wesa yê penaberan jî. Bi giştî îdaredana van kempa tabiî Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ye. Bi giştî jî tensîqat digel hemî rêkxirawan dihêne kirin. Bo nimûne dibêjim li zorbeya kempan gelek texên cuda cuda yên civakî hene. Bo nimûne kesên danemr in, Kesên xwedan pêdiviyên taybet in. Ew kes navê nexweşiyên domdirêj hey. Ev van babeta hemiya bi xwe vedigirîtin. Dema ev penabere yan ew awareye qesta Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî dikin wek rêveberiya kempê. Îdara kempê ku ji layê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ve dihête birêvebirin ew keyse rîfêr bin an ku dihêne veguhastin bo wan rêkxirawan, bo wan munezematan evên îxtisasê wan wekî bêjme te ev çi çi Ew kes bin evêt disability wekî pekkeftî bin yan her cûre xelkekî dî bibit. Piştî wergirtina van kempan hîn şiyana tiştekê baştir, xizmeteke baştir bo penaber û awara bikin, taybetî bi rêka rêkxirawên nêvdewletî. Tebîî Dezgehê Xêrxwazî Barzanî koordînêşneka baş digel rêkxirawên nêvdewletî heye li ser astê cîhanê. Lewra jî Dezgehê Xêrxwazî Barzanî me di vê dema cepê bidem ku pitir ji 11 sekteran de kar diketin, sekterê perwerdeyê, sekterê xwarinê, sekterê nîştecêbûnê û gelek sekterên dî ne. Lewra peywendiyê baş hene û karên baş hatîne kirin ji layê Dezgehê Xêrxwazî Barzanî ve wekî me Eger ez nimûnekê bînim me qismê eytama heye bijnê beşê azîzan ku harîkariyê madî bo wana têne serefkirin salê carek yan heta du cara bo têne serefkirin hem awara û penabera jî bi xwe vedigirin. Gelek cara rîdanên siruştî yan jî bijim hindek cara rîdanên dî wekî hebûna hindek Agir keftina di nava kempa de çêbûn, taybetî kempa şariyan behs bikeyn. Rolê ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî avadankirin, tewarçûna xelkî de çi ye? Belê. Demê her haletekê nexwazra û di nava kempekê de çêdibît, bo nimûne wekî te behs kirî agirberbûnek çêdibîtin, demildest tîmê me digehine wêrê û hemî ewan pêdiviyêt ku divêt bihêne kirin, Bo têne dabînkirin. Bo nimûne NFI bo tête dabînkirin wekî kelûpelên navmalê ne. Ew jî bi rêka wan munezematan ev ê di wa biwara de şûl dikin. Ya Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ew e ku careka dî ev ê xêzanê wekî berê dê bizivirîn teve parîkariya wan rêkxirawê di nava kempê de. Guman tê danîne dema noke dibêjin behsê kempa Domîsêk bikin pitir ji çi rêkxirawan di nava vê kempê de kar dikin. Dema her projeyekê yek ji wan rêkxirawa dihêtin seredana rêveberiya kempê bi xwe dikin ku tête rêvebirin ji layê Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî ve û û navên van penaberan ji kempê dihên îdara kempê dihêne wergirtin. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî amaje dete pindê ku ew kesên di nava va rêkxirawa de kar dikin divêtin penaber yan aware bin bi hindê ku meîşetê wan a baştir lê be. Pitirtirîn aware û penaberên ku qesta Herêma Kurdistanê kirine li parêzgeha Duhokê hatine akincîkirin. Em dikarin bibêjin ev parêzgeh bûye penageheke aram ji bo lêqewma û aware û penaberan. Bi cûrekî ku di niha de 25 seda kinciyên Duhokê ji aware û penaberan pêk têtin. Hebûna vê hejmara zor a aware û penaberan Duhokê çi bargiryaniyek li ser Duhokê peyda kiriye, bi taybetî îdara Duhokê? Jimara. Penaber û awara nûke li parêzgeha Duhokê dîv dîmahî serjimêriya me kirî 536 000 û kesrek e. Bêguman parêzgeha Duhokê wekû rûberekê sinordar we jimareka mehdûd ya mirova we îmkanatê mehdûd ev jimare bû zor e. 25 li sedê sercemê rûniştvanên Duhokê ji penaber û awara pêk têt. Ji bara pitirê ya eva penaber û awara nûkeyê di nav bajêr û komelgeh û gunda de akincî bûy. Lê hêşta 20 kemp jî yê mayî. Pênc kempêt penabera û 15 kempêt awara ku awara û penaber lê akincî ne. Bêguman zêdebûna 25 sedê ji rêja danîştûanê her parêzgehek yan her bajêrekê ev e dê giraniyekê êxîte ser wê menteqê. Ez nabêjimê bar giranî, bes tekîd giraniye me bi vê tu nevêt. Li mesela kehrebê ye, av e, nexweşxane ne, qutabxane ne, benzîn e, gaz e. Hindek car hatiye gotinê doktor yanî heta ku. Mumkin e heta derfetê şolî bin. Hindek car hatiye gotin yanî heta projeyê Duhokê hindekê ji hatine ji kar xistin ji pêxemet hindek û xizmeta were û penabera bide kirin. Xwey ne proje ne hîç projeyekê ew nebûye ku proje me ragirtibin be Wextê xwe de jî. Awara wextî de reng e bêguman hindek proje nek yê di parêzgeha Duhokê yê di hemî Herêma Kurdistanê jî mumkin e tekîd wextê pitir ji milyoneka wextê xwe de milyoneka heta nêzîkî milyonek û 700 800 hezar kes Penaber û awara demê hatiye Herêma Kurdistanê bêguman evê karîgeriya xwe hebû ku bo xudankirina va yan harîkarîkirina va tu muhtacî hindê bî gelek proje ragirî çimkî wez'ekê li nakaw yê îstirarî li Herêma Kurdistanê hate pêş. Lê supasî ve bo miletê me, bo xelkê me yê xwe ragir ku çi cara kesekê gile û gazinde nebûye li hebûna vê jimara zora penaber û awara. Xwişk û birayêt me ne, kes û karêt me ne, xwîna me ne. Wa wacibê me ye em xizmeta wa bikin, harîkariya wa bikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek harîkariya kirî we ya berdewam e jî. We bi mixabinî ve jî ez çên bêjim ne komelgeha nêvdewletî, ne rêxrawê ser bi netewêtê yekgirtî ve we ne hikûmeta Iraqê jî wekû pêwîst harîkariya me nekiriye. Nevî ez pirsyara hikûmeta Iraqê bikim yanî boçî hikûmeta Iraqê ku Çarçovê welatekî dane bi navê Iraq her çend em hene Herêma Kurdistanê bin jî ya pêdiviya ku hikûmeta Iraqê di vehewandina awara penaberan de harîkariya Duhokê biket boçî harîkariyê naketin? Babetên siyasî ne yan jî şiyanê tu yê di madî de nîne? Va du salê ku ez parêzgar, hikûmeta Iraqê hîç harîkariyek bo va kempê aware û penabera heta bo kempa jî pêşkêş nekiriye. Belku meblexekê kêm yanî nêzîkî 600 milyonek dînarê Iraqî ku 600 milyon dînar mabûn yê penaber û awara. Maalesef wezîra koç û koçberê Iraqê ku xelka Neynewa ye jî, krîstiyan e jî, pitir meanatê teva xelkî dizanîn. Maalesef ew pare jî sehib kir bire Bexda bes bo hindê da bo penaber û awara nehête serif kirin. Hikûmeta Iraqê wekû pêwîst harîkarî nekiriye û naket jî. Ewa pê xweş e, ewa pê xweş e bi zor ev xelke bi zivrîte cihê dixwe. Zorî vî xelkî bi zivrîn te cihêt xwe di haletekê de ew cihêt ku ew lê hatî heta nûke temîn nînin. Yanî nek temîn nînin heta bo çend saeteka jî temîn nînin. Nimûneyekê zindî jî ew bû ku demê berbijêrêt wa bû bes tinê bû du saeta ya sê saeta viyay biçine Şingar hewa dît ku çawa ev grûpêt çekdarê dervey qanûnê çi yêt ne Iraqî we çi yêt Iraqî û heta hêzê çekdarê Iraqî jî hewa dît çawa hatin û bi çi reng teamul digel wî xelkî kirin û bi çek hatine pêşiya we. Wextê penaberek li cihê xwe yan awareyek cihê xwe yê resen yê piştrast nebît, bawerî nebît, emniyet nebît, xedemat nebin, Tu neşêyî teadayê li vî xelkî kê bi zivir nebe. Berhindê eger nakokiyek jî li ser mesela penabera nama beyna me û dam û dezgehê peywendîdarê di Iraqê hebît ew e. Ewa divê di vî xelkî bi teada bizivirînin. Em dibêjin em vî xelkî bi teada nazivirînin û em kempa jî qepat nakein. Îlla ev xelke bi heza xwe piştrast ya xwe piştrast bît xwe aîla xwe, ser û malê xwe, namîsa xwe û emniyeta xwe û bi sereke bilind zivirîte ew cihê lê hatî. Em şên bijîn hêşta parêzgeha Duhokê jî heta vî demê em tê de ne jî pitirtirîn rêja aware û penaberên Herêma Kurdistanê li sinûrê parêzgeha Duhokê têne vehewandin. Li pitir ez şên bêjim heftê sedê ya hem heftê yan pitir heftê sedê jî ya hemî kempêt aware û penabera ser astê hemî Iraqê li parêzgeha Duhokê. Ji kevin de were, miletê Kurd bi mêvandostiya xwe ya bi nav û deng e. Ji ber vê jî hemî gava deriyên mala wan ji bo lê qewma wan vekirî mayne. Ev taybetî di van çend salên derbasbûyî de û piştî hatina DAIŞ'ê û şerên Sûriye û Iraqê, bi sedan hezar aware û penaberan qesta axa Herêma Kurdistanê kirin. Ku ji wî demî û ta niha ji aliyê hikûmeta herêmê ve bi baştirîn şêwe têne xizmetkirin. Di demekî de ku zêdebarî vê bargiraniya mezin lê hikûmeta Iraqê weke pêwîst destê harîkariyê ji bo aware û penaberan dirêj nekiriye.